Îro temaşevanên hêja ez ê ji we re behsa kesekî naskirî li Rojavayê Kurdistanê bikim, kesekî hezkirî. Yûnis bavê Husên e, akter e, lîstikvan e, komedyen e, nukteciyek e, milet jê hez dikin, xelkê dikenîne. Yûnis bi navê Yûniso jî tê naskirin, ji Sinceqa Se'dûn e, xelkê Amûdê ye. Ji sala 1983 ve li Amûdê, ji Amûdê derketiye çûye Qamişlo û ji wê demê ve jî êdî xelkê dikenîne, nukteyan dibêje, di rêze filman de cih digire, di vîdeo klîban de cih digire. Yanî gelek bekere jî tomar kirine, kasêt jî tomar kirine. Beşdarî skeçên komedî bûye. Li gel rehmetî bavê Teyar jî lîstiye. Bi henek û kenên xwe jiyana xwe derbas dike, jiyana xelkê xweş dike. Lê îro rewşa wî hinekî xerab e, tenduristiya wî zêde ne baş e. Hem hejarî hem jî nexweşiyê pişta wî şikandiye. Ka lê temaşe bikin hinekî. Asan ez bi qurban İnşallah tê ji min bibe derman. Bibîne dermanê di cavê re ji deng zû ji bo bibîne dermanê di cavê re ji deng zû ji bo bibîne emrê min. Yûnis bavê Hisên komedyenê Kurd ji bajarê Amûdê li gel min e. Bavê Hisên tu bi xêr hatî û Newroza te pîroz be. Wey xêra Xwedê li te be, wey a te jî pîroz be û eyda te jî pîroz be û ez memnûn im ji te û kîjan Kîjanê di Rodaw de û spasiya we kiştika dikim û ser serê min û ser çavê min birayê Dilbixwîn kerem bik. Sax bî. Bavê Hisên xêre înşela destê te girêdayî ne. Çi bûye? Xwedê birayê Dilbixwîn ez çûm Qamişlo bi motor, motorê di dûlab îja hûn dibê diloq baqlê min Kobanê bê diloq. Ê em jî dibên motor. Ez pê çûm Qamişlo refrafê min î pêşî jê Erê. E refrafê min î pêşî jê ket û ket ber dûlab di û Xwedê min ez di bin motor dimam û belkî 40 mitrî jî ez ser şarê re şemitîm Xwedê min siran ez ê mirnê bûm. Îja destê min şikestî yî. Piyê min şikestî yê û ez îro pênc ro îro way êşa wî hebkî rehet bû elhemdulillah êşa wî baş bû yanî bes şikestî yê. Yana ez ji ber raneketim ev belkî şeş roz xweşik raneketim ji ber wella elhemdulillah. Selametî be selametî be ma tu çima bi motor çûyî tiştekî din tune bû tu pê biçî. Sax. Ê ka tiştê din naka tu bêjî ez ê tiştê din bêjim mana îro îro tişkî dibin dibin ez tişkî dibin kevirat nahêlim. Walla dilê te de çi hê bêje. Ji xwe me tu kiriye mîvan ji bo ku tu tiştê ji dilê xwe derxînî. Ez Ez şanoger im û ez mitrib im û ez distirêm û ez şe'ra çêdikim û ez nikta çêdikim û ez mesreh çêdikim û ez filma çêdikim û ez tembûrvan im û ez ûdê dixînim. Ev 50 sal ez ji miletê Kurd re vî karî dikim, vê xizmetê ez dikim. Miletê Kurd yek li min xwedî derneket, yek li min xwedî derneket. Ev şeş mehê me ez li Amûdê me, vayî anka va roda hatin cem min qunderê wan giş herîne. Mala min dûrî Amûdê yî jî û ez bi meşê dirim beled û ez têm û yek însanî li deriyê min nexist û yek însanî nego ka wed'ê te çilo yî ka tu çawa yî. Ez yanî kesek xwedî li min derneket. Ev xaniyê ke ez tê de kirê yî. Kiriya şeş meha min nedayî. Yanî havayê anga min got min got şebaba min got oda din min got yaxê ev ode her esfincek min şikleke got esfinc dernakevin min got temam. Ev xelkê ji min ranînin. Çima ez wilqasî ez marûf im wilqas cemhûrê me yî 70 milyon kurd li min guhdarî dike çima hetanga ez bê xanî min xeyo mû pîreka xwe me lev nekir me hevdû berda wê xwe ji min berda yanî Xêr di riya wê de bi, me li hev nekir. Yanî em bi dilkî xweş û geş hevdu xelas bûn. Zarokê min jî nayên cem min bi rastî. Yanî xwe bi ca xwe girtin ser serê min xem nake. Bes çima heta anka ez bê xanî me û miletek li pişta min e û ez kêfa 70 milyon kurd tînim, ez bê xanî me. Ma anka ki pîrekek min hebana çima ez ê deskî xwarinê ji xwe re çêkim. Ê baş e te pîrekekê pîrekekê bîne. Pîrekekê bîne bavê Hisên. Jinekê bîne bizewice. Ka ez ê pîrekekê bi çi bînim? Va pîrekek vam dîtî 1000 dolarî ji min dixwaze bavê wê. 1000 dolar 10 dolarê min tune. Na tu bi rastî te heneka. Na na ji ber ku xelk yanî te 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 henekan dikî nokteyan dikî gotinê te cidî jî îhtîmala xelk weke henek bibe. Weke misqerî bibe. Yanî tu cidî dibêjî yan te heneka dikî. Na na evana ev ne henek aga Na wallah elazîm ez cidî dibêjim. Wallah elazîm bi xwîna şehîdê pêşmergeyê qehreman ez cidî dibêjim û ez wilo mim. Yanî wastak min tune yî, xaniyê min tune yî, jin tune yî, mala min vala yî, tiştek tune yî, tiştekî ji min re tune xelkê ji min re nîne. Ez bi rastî bêjim, ez derewa nakim. Çima ez mumessilek ev 50 sal ez ji miletê Kurd re emrê min deh salî bû min mesrehiya Eyşo jine min ji Hizba Şuîr çêkir. Wê çaxê Deh wereqe dan min, deh wereqe wê çaxê diştexilîn û wan dan min ha. Emrê min deh salî bû. Ez ji ewla xwe de ez van tişta dibêjim û ez û ez şe'ra jî dibêjim. Dixwazim ji ser şarkê qewmî bêjim û yekê evînî bêjim. Û ez ê çend nikta jî bêjim bes ê min wed'ê min xerab e yanî. Wed'ê min xerab û kesek min xwedî derneketiye. Ez bi rastî bêjim. Ev şeş mehê me li Amûdê min Yekî nehatî li deriyê min nexistî negotî ka çi ter lazim çi ter ne lazim. Ê tu çima çûyî Amûdê bavê Hisên? Tu li Qamîşlo bûyî? Ez mecbûriya ez mecbûrî ma hatim Amûdê. Ev Amûdê xanî li Qamişlo 50 dolarî bûn ji min nedat. Ez hatim êvaya ez ketimê bi 150 hezarê Sûrî ev kiriya şeş meha ketî îstê min in. Ha. Ê baş e. Yanî ez bi rastî nukteyên te gelekî xweş in, min dîtiye, ez dibînim. Civata te gelekî xweş e, kî di civata te de be bi kêf derdikeve, te tu wan kêfxweş dikî. Kes tune ne te kêfxweş bikin. Kenê te bînin, jiyana te xweş bikin. Kesek tune Dibêj gerek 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 wilo be. Ma piştî ku ez bimirim wê bê bavê Hisên namir wê baqe gul deyn ser tirba min ew baqê gula jî min nabê. Anka ez sax im bi kêrîm werin gê emrê min ji wer dirêj bibe ke ji wer tişta zêdetir bikim ke ez ez ber ve fire bikim ke ez ez zarokê biçûçik ez biedimînim we xwe gi dewsa min bigirin. Tune ye hiş nemayî. Anka min e ez ê ji te re ez ê ji te re niktakê di dua bêjim. Ha bêje ke. Ku yekî bexîl hebû ji xwe re dika dikanek helwiyata vekir. Belê, dengê te tê. Be bexîl bû gelekî bexîl bû dikanek helwiyata vekir dikanek helwiyata vekir rabû ser deriyê dikanê danî şexîlek ji min re lazim e ki sikerî pê re bi. Ji bo ku Ji bo helwiyata nexwe. Ji bo helwiyatê. Go yekî din jî ew jî go Mêrsînî go ew jî zewicî go du cîranê xwe ezimandin. Ê dikanê go go tedî zave sê roj ajmanê dernakeve go her du cîranî hatin go ê zave berê wan pêşiya dikanê şûştî û rûniştî jî. Hat got kuro eyb ji te re law zave sê roj Elmanya dernakevin yê wer bibin wa xelkê te jî hebkî ceqî bin. Her ji xwe mehekê Şamê şer el Esed re û got dikana min kuro got hema here sibokê. Got wela sibokê belkê zerim. Êvarî hatin malê sibê cîranî çûn dî guwayê ê zave jî rajî çenteyê xwe derketî got Şêx Mûsif ku dê? Got zerim şer el Esed got ka jina te got ew li ber dikanê ma. Vallahi na ez nizanim bi ser xalê te de bikenim yan bigirîm bavê Hesên bi rastî yani tu divê rewşa nexweş dayî tu divê rewşa nexweş dayî te ez gelekê êşandim bi rastî destpêkê wisa ez pê hesiyam yani nizanim ez ji ji kê niha tu ji kê alîkarî dixwazî ji berpirsyaran dixwazî ji hikûmetê dixwazî ji kurdan dixwazî ji kê dixwazî bavê Hesên Ez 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 ji Kurdan jî dixwazim û ez ji mala Berzanî jî dixwazim û ez ji hizba xwe nîvir jî dixwazim. Ji ber ku ez ji gişar kar dikim. Ez ê ji ter şe'rekê bêjim qewmî ji bo ku dizanim ez zilamekî ummî me birayê Cegerxwîn min medrese nexwendiye. Bêje. Dibê di baxê evînê de ez bûme nêçîrvan, şîr û şekir ne wek birîndarê ber sîpan. Di baxê evînê de ez bûme nêçîrvan, şî. Şîr û şekir wine wek birîndarê ber sîpan Ayatê kurdî dixwînim li dora min dirûn û tên bedewê xwendevan Bejin zirav û bisk bi têr in terx û şaxê reş rihan Şevrisk û parkir di ber wan de çi bikim ji morîn û kehreban Pir hêja û giran buhan e yara min e Kurdistan Ew xezala ku min girtî ne bi qîr û revan Min dil jêr kiribû yexme û tanan Min dî di pilingê boz hatin çav sor kir û ser hildan Ji rengê erxewan Bi dî şêrîn ji wê derê datê bir û qulpan di li min edilan tîr û kevan min got bedewê xwe nekuje yan min dil û jan ji bo te kirine gorî û qurban got kesê min bik yar wêlî ni tora seydayê berzan min destê xwe avêtî şûr min kokê simbêla ba didan ez kurê nayîrî û milî me ez im emîrê Kurdistan şêrîn li dora min çûn û hatî gotî gelekî bi xêrê hatî hey xortê torevan Em bevdûr ketin kêf û şahî herça lêva gotinê xweş bevdûr didan, keç û xortê kurd dora me çûn û hatin bevdûr re çepka dikutan got bijî Partiya Demokratî Kurdistan. Mala te ava birayê Yûnis û her kesê ku niha li te gudarî kirî me dengê te gihande kurdan, gihande partiyan, gihande her kesî û hêvî dikim bi te re bibin alîkar bi rastî te ev rewşa ku tu niha tê de dijî heq nekiriye. 50 sal in tu kurdan dikenînî, tu di warê kulturî de xizmetekê ji kurdan re pêşkêş dikî, heqê te ye ku tu wê alîkariyê ji kurdan bixwazî û ne minet e jî bi rastî. Spas ku tu bûyî mîvanê min. Gotina herî dawî tu bêjî bi kurtî? Ser serê min spas. Gotina herî dawî carkê ev ev pîreka ku wê 500 dolar 1000 dolarî bidin ez wê mevdûr dimeşiyan go go wilo wê bi destê min girt go ka tiştekî ser min xwe bêj. Kecem go ser xwe te bêjim tu tu nema bi tarîxa te ji min diqere belkî bavê te te bela jî min digo ka bêj. Min got destgirtiya min gelek şêrîn e, şitlek rihan e, zêde bibîne, çavê wê reş in nekilkirîne, kî wê dibîne serxweş dimîne, her kes pê zane fitaca zêrîn e. Çente di dest de em bi hev re rêwî ne. Rêwîdaşa gotî gelo hûn kî ne? Min got ev meha em tê de ev me hingivî ne, axîna dilê min ev gula narîn e. Tu her hebî, tu her hebî. Bigihîjî Tiştê ku di dilê te de heye. Yûnis bavê Hisên, komedyenê Kurd ji bajarê Amûdê ji Rojavayê Kurdistanê.